Çalakvanın Jirojava'yı Kurdistan'ı derbari nüçeyin gırtına dergehe semal karagandın. Gojidama şarıydı navbera hezeniye kine parasına gıl yepege u asay şanjı aliyeki ve u milişye u şebiheyin rejime jı aliyeki din ve dergehe semal ka yekcar nahatiye gırtın. Bitaybet li peş rauşa mrovane u derbaskirina birindaran bu nexoşkhaneyin başvuri Kurdistan'ı. Haman çalakvanan diyar kirin go hukumeta başvure Kurdistanî perek li ser feşxabûrê an jî sêmalka ava kirine bi armanc û mebesta derbaskirina alîkariyên mirovahî bo Rojavayê Kurdistanî heruha bo derbasbûna kesên nexweş û yên birîndar. Rêveberiya xweser û alîgirên wê di heyama şerê Qamişlo de belav kirin go hukumeta Herêma Kurdistanî rê nade birîndaran û deriyê sêmalka ji aliyê xwe ve li pêş wan girtiye. Tenê piştî çend demjimêran ji belavkirina wan nûçeyan ji hêla alîgirên rêveberiya xweser ve hat ragihandin û tekezkirin. Birîndarek derbas bû û piştre re bi alîkariya hikûmeta Herêma Kurdistanê 14 ton derman bo Qamişloyê hate şandin. Ji aliyê xwe ve rêveberê dergehê Feşxabûr, Şewket Berbuharî di hevdîtineke rojnamevanî de girtina dergeh ji aliyê xwe ve red kir. Berbuharî wiha got, me dergeh li pêş kesî negirtiye. Esayîşên peyedê rê nedan şervanekî YPG got di şerê Qamişlo de birîndar ketibû rê nedanê derbasî Herêma Kurdistanê bibe. Berbuharî domand go ew şervanê birîndar ji danê Nîvrov ve Uta Demjimêr di duê sibeha roja din li ser dergeh ma asê kirin. Çimkî esayîşên peyedê rê nedan go derbas bibe. Tevî go aliyê herêmê amadekariyên xwe bo pêşwazîkirina birîndaran diyar kiribû û li ser zara serokberzanî got go hemû nexweşxane û navendên tendurustiyê yên herêmê bo pêşwazîkirina birîndaran amade ye, lê peyedê ew yek nekiriye. Di dawiya gotina xwe de, Berbuharî got, go dergehê Sêmalka ji 17 Adara Bûrî ve li pêş tevgera bazirganiyê û çûn û hatina şandeyên siyasî girtiye û tenê li pêş nexweşan, birîndaran û kesên xwedî mafên rûniştina Ewropî û Iraqî vekiriye.